şewre Dilo em dixwazin bi me re werin cengê. Yenmeyi başaramadığı Kürt halkının iradesini kayyum rejimiyle gasp ediyor. Bizler kayyum rejiminin haksızlık olduğunu, hukuksuzluk olduğunu, hiçbir yerde vicdanda, insanlıkta hiçbir yerde adının olmadığını her defasında dile getiriyoruz. Em spasî xwe, şaredariya xwe mezin û hevşaredarên xwe, taybetî jî hevşaredarên xwe jin dikin ku îro bûne vesîle ku bajarê me yê Wanê da ew wargeha jina tê vekirin da em hêvîdar in ji bo hemû jinên Wanê, jinê herêmê, jinên Kurd û jinên pêkhateyê vê herêmê bila bi xêr be, bi xweşî be. Arkadaşlar ifade ettiler 8 yıldır kayyum politikalarıyla Kürdün varlığını yok sayan, Kürdün tarihini, kültürünü yok sayan, Kürdün kimliğini ve iradesini yok sayan bir zihniyet bu topraklarda nasıl hareket ettiyse parçalanmış her bir toprakta da şu an aynı politikayı devreye koymuş durumda. O yüzden bugün bu kütüphanenin açılışı bizler açısından çok kıymetlidir. Özellikle Bahçesaray adına söyleyeyim. Bahçesaray'da kadına dair, kadının rahat edebileceği her tür etkinliği ve kadın yaşam evi dahi olsun, kütüphaneler olsun, kreşler olsun, ana dilde çocuklarımızı eğitme amaçlı hepsini inşa ettik. Yakın bir zamanda açılışa da çağıracaktım arkadaşları. Ama oldu ki yine kayyımın mağdurlarından diyelim, yine kıyım gaspına uğradık orada. Yine halkın iradesi gasp edildi orada. Li ser navê hevşaredariya bajarê mezin li beriya her tiştî dayikên me yên aşitiyê, hevalên jin, hevserokên me yên navendê, parlamentera me, hevşaredarên me, hevalên jin yên ciwan, hûn hemû bi xêr hatin ser seraser çavan hatin. Beriya her tiştî bila bizanin ku gelê Wanê, jinên Wanê û ciwanên Wanê rûmeta me ne, ev jî rastiyekî mezin e. Ez pêşiya axaftina xwe hez kim ji bo kayyumên AKP tiştekê bêjim. Ew niha dibêjin dema ku êrişên xwe berdin li ser me, em ê baş ve biçin, gava xwe baş ve biavêjin biçin malê xwe derûnê. Bila mêze bikin, Nebahat başkana me li vir e, li nav jinan de ye, Em spas dikin ji bo tevlêbûna we, em spas dikin ji bo xwedî derketina we, ji bo xwedî derketina saziyên we. Îro jin hatine ji bo saziyên xwe xwedî derketinekî mezin danin holê, ji ber ku di nava van saziyan de em ê dîroka xwe dîsa afirînin. Em ê hebûna xwe, em ê bigihêjin hebûna xwe, em ê bigihêjin xwebûna xwe. Dema ku me gazê hevalên xwe kirin, me nivîsek jî parve kiribû. Li ser nivîsê digot, ew ên ku desthilatdar, ew ên hebûna jinê hez nakin, hezkên jin tune bibin, elbette kî hez nakin jin hişmendiyekî azad biafirîne, jin bixwîne, dîroka xwe bizane û jin li ser xwe lêkolînê bike. Em jî li hemberê wan saziyên xwe yên taybet diafirînin, saz dikin, em jî dibêjin jiyanên azad, jiyanên wekhev û demokratîk di nava van saziyan de ve gihiştina dîroka me ya azad ve hişmendiya me ya azad ve wê pêş bikeve. Me soz dabû, me gotibû em ê bajarê xwe bikin bajarê jinan, ev saziyene jî ji bo wê yekê ye. Dîsa hûn jî dizanin ew aqlê ku bi hişmendiya zelam ve xwe diafirîne, ewilî di êrişên xwe berde ser destketiyên jinan, ser hebûna jinan, ser saziyên jinan. Me kîjan sazî vekiribe, kayyumên wan hatine ev sazî girtine. Îro dîsa. Niha bi pêşengiya we, bi keda we ve ev sazî yek bi yek tên vekirin. Lê divê ku ev keda ku hevalên me dayî jî em bîr nekin. Hevalên me dema ku pênûsa xwe girtin destê xwe û li ser jiyana azad nivîsîn, hatin qetilkirin, em wan jî li vir bi bîr tînin. Gelek hevalên me niha da di girtîgehan de berxwe didin. Wekî Rojbîn Çetîn, Leyla Güven, Ayşe Gökhan em wan jî li vir bi bîr tînin û silavên xwe yên Bijî berxwedana zindanan! Bijî berxwedana zindanan! Bijî berxwedana zindanan! Bijî berxwedana zindanan! Ez ez nakim gelek dirêj bikim ji ber ku sala hîn jî gelek sekinîn. Em dibêjin em ê saziyên xwe xwedî derkevin. Em ê îrada xwe xwedî derkevin ji ber ku pêdiviya herî herî mezin aşitî ye ji bo ser vê axê. Pêdiviya herî mezin demokrasî ye, vekhevî ye. Ev saziyê ne jî ji bo civakekî aşitî, ji bo civakekî azad divê ku bên parastin. Em hêvîdar in ku hevalên me wê van saziyên xwe biparêzin û xwedî derkevin. Ji bo me hemiyan pîroz be, hezar carî pîroz be, hîn dîsa bi.